Navê dawî hat baran xurt bû, gelekî bû. Cihê tadelê hat cimayê bû û aliyê neqilberrê ew dewarata çiyawa li wê derkeyê hebû. Weşatê me cahiz bûn, 24 saeta di kar de bûn. Aliyê cimayê me ser ev merhela siyayê em çem paqij dikin. Ji alî çiya dijî û aliyê quble dijî. Ji bo baran bê sekem nefsa wê şaşêr derbas nebin. Û aliyê neqilberrê wa ewaya yanî me ji alemê re gotiye yanî ihtiyatatan di wek mane reco deynin, sikra deynin ji bo ku hayê wa ji wa hebe yanî. Yê cimayê wa tenê me kola, me di nav mihellata re me rê vekir. Heya a piçikî kêm bû me şerek hebû fer'î ew jî me kola. Ji bo nisba dexta avê kêm bibe ji aliyê çiya de û wekî di şare'a giştika kamil yanî seyarê me çi tewifîn reqema tewari heye a belediyê grûb mecmuak çêkirin mecmua tewari li ser dişînin cî dem tedexil dikin. Rûyê me anaka dîrasata çê dikin ji bo xatirê aliyê cimayê di wê derkê de di rê de yanî ebarak mezin çêbe bi teqrîben nîvê ceqceq ji bo ku ev tişt çênebe û aliyê Ataqçiya wa ku tewifê wê dike redim çêbûye bi berî sê çar mehkê redim çêbû çileyê me fethe beriyê vekiriye yanî hêma cew xweş bibe wê tê bişuxulin ji bo xatirê ku ev tişt nema derbas bibe.